Hevserokê TEV-DEM'ê Aldar Xelîl jî welatparêziya ENKS'ê bi Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê ve girê dide. Aldar Xelîl ji Rûdawê re axifî û ragihand hinek pirsgirêkên navxweyî yên hundir yên Encûmenê ENKS'ê hene û divê çareser bibin. Yek ji wan jî li gor Hevserokê TEV-DEM'ê Aldar Xelîl tesîra Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê di nava ENKS'ê de û diyar kir ku divê ew tesîra Partiya Yekîtî li ser ENKS'ê kêmtir bibe. Aldar Xelîl got dema ku nûnerên Yekîtî di nava ENKS'ê de xwedî bandor bin, xwedî tesîr bin, wê demê ENKS'ê ji welatparêziyê bi dûr dikeve. Gerek ENKS'ê nav xwe safî bike û bi taybetî qiyadatên ku ê ku nûnertiya Partiya Yekîtî dikin. Ew Partiya Yekîtî nûnerên wê dema ku xwedî bandor bin di nav ENKS'ê de ENKS'ê dûrî xeta welatparêziyê dikin. Îdî ENKS'ê gerek beriya her tiştî nava xwe jî safî bike û helwestê xwe li dijî derve jî safî bike. Wê çaxê bêguman wê milet jî wê qebûl bike, wê karibe xebatekî bi rûmet jî bike û wê karibe têkeve refa netewî, wê çaxê îtîfaq û ew çêdibin. Yana wekî din di van di bin vê rewşê de wê çawa îtîfaq çêbibin ev ya ne mijarekî ku dilê merov bixwaze nexwaze. Bi rengekî ilmî û siyasî jî tilê biner ne mimkun. Serbazên artêşa Tirkiyeyê di nava kolanên bajarê Efrînê de digerin û dibêjin ji bo ku dizîn û talankirin çênebe ew ewlekariya bajêr diparêzin. Serok Erkanî artêşa Tirkiyê jî dîmenên serbazên xwe bi şev di nava kolanên Efrînê de belav kirin û diyar dibe ku ew li bajêr derketine dewriyê. Artêşa Tirkiyê ketin û derketina ji bo bajêr jî qedexe kir û ragihand ku armanca wan ji qedexekirinê ew e ku bajarê Efrînê ji mayînan paqij bikin. Tê çaverêkirin ku roja şemiya bê dergehên çûn û hatinê ji bo Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê ve bêne vekirin. Li aliyê din di encama teqîna mayînekê de li navenda bajarê Efrînê sê serbazên Tirk hatin kuştin, yek jî birîndar bû. Li Efrînê gelek mal hatine bomba kirin. Tirkiye dibêje di operasyona kontrolkirina Efrînê de 49 serbazên wê hatine kuştin. Diçim cem serkirdeyê ENKS'ê û serkirdeyê Partiya Yekîtî Fuad Elîko ji Îstanbulê li gel min e. Kek Fuad bi xêr hatî dixwazim destpêkê ji vê axaftina Aldar Xelîl dest pê bikim dibêje tesîra we yanî Partiya Yekîtî li ser ENKS'ê gelekî xurt e divê ew tesîr nemîne tesîr nemîne jî ENKS'ê bêhtir nêzikî xeta welatparêziyê dibe. Bi kurtî nerîna te li ser vê yekê çi ye? Piştre dixwazim werim ser mesela plana we li ser Efrînê. Silav û rêz ji we û ji temaşevanê hêja re. Mixabin me digot belkî piştî derketina PYD'ê ji Efrînê lê vegerekê ji xwe çêke. Lê heta îro xuyayî tiştek di serê wan de tune ne bes wilo. Yanî erka netewî dibînin di xwe de. Yanî ew xwe dibînin pirsgirêka kurdî ne û qediya kurdî ne û ew êg wek wan bifikire ew Nêzîkî nerîna wan bifikire ew welatparêzek e û erka netewî diparêze. Tevî em dizanin Erdar Xelîl û partiya wî xwe nabînin heta îro beşek ji tevgera kurdî û tu carî jî ne wilo gotine û ne dibêjin û ne di proja wan î naverokê wan de heyî. Rewşa çêbû ez vê pirsê ji Aldar Xelîl dikim. Tu ji Efrînê derket. Te çir malê kurda giş kirin bembe, cendêris te giş kir bembe, te raco kir bembe, te ew gundana kiş kirin bembe, yekî sivîl deri deriyê xwe vedike gewê vegeri pê teqi tê kuştin. Heta anha di va înyê de zêdeyî 20 însanê kurd bi nav hatini kuştin bi bembê te. Te çi bo çi wilo kir te bajarê kurda kiş kir? Gelo armaca te jê Kurd venegerin? Armaca te çê Efrîn vala bivê? Heta ku te wilo kir? Belê. Yani em vê pirsê jê dikin, îro miletê me li kêleka gundê xwe ne bi mer diştexilin, bi çandira di li kêleka gundê xwe ne ser. 100 metrî û 200 metrî newêrin herin gundê xwe li bende leşkerê Tirkî ne heya gijwan gundê wan paqiş bikiş bemba heya herin mala xwe. Gelo ev netewiyeta we yî? Ez vê pirsê dikim. Okay. Ekîd niha Aldar Xelîl temaşe jî dike. Kek Fuad dixwazim werim ser meseleya Efrînê dî yanî tiştekî ku em dibînin hemû dinya dibîne milyona kes me temaşe dikin. Her kes meraq dike. Plana ENKSê di dema pêş de ji bo Efrînê çi ye? We berê her digot PYD û tev dem li wê derê heye û rê nadin me em kar bikin. Belê ez dixwazim hûn ê çi bikin niha? Bi rastî yanî tiştê ragihandinê tiştê ragihandin derdixin û împaratoriya PYD bela dike ew ê bi şeklekî sûret bi rengekî nerastî çîk dike. Metirsiyê ji cem xelkê çê dike gi vegerin. Beynema Bi şev û ro em kar dikin ge em miletê xwe vegerînin gundê wan û mala wan û jiyana xwe bikin. Li hundir wexta ge dan û stendinê hûn bikin weke Rûdaw bi kesê hundir re biaxivin ew ê sûretekî din ji wer bêjin. Rast e dizî çêbû, kêmanî çêbû, xerabî çêbû lê Wexta ge tu bihesibîne li gor rewşa ge me dixwest armaca me ge Efrîn bimîne Efrîna Kurda û milet dernekeve. Ew dadikirina Tirka berê Efrîn Aldar Xelîl ji rejîma Sûrî dixwest digot were gelo yanî Tirk hatin wila rejîm hat. Kî bêtir ew ê dijwar bi ser Kurda. 60 sal me tecrûbe bi rejîmê re kiriye. Vê rejîmê tiştek di Kurda nehiştiye. Ji Ji 63 heya anha zindanê rejîmê ji Kurda xalî nebûne. Aha yanî hûn hebûna hûn hebûna dibe ku vî rengî were fêmkirin kek kek Fuad dibe ku yanî temaşevanên me vê axaftina te wiha fêm bikin yanî hûn hebûna Tirkiyê li Efrînê meşrû dibînin? Na em ne a Tirkî meşrû dibînin û ne a Sûrî rejîmê meşrû dibînin bes pîlanek dewlî heye Efrîn hat dan Rûsa da Tirka waqieke divê em tê li gor vî waqieyê em bikin heger Efrîn dabana rejîmê PYD da rejîmê Lê Rûsa got na vaya para Tirka ye û em zanin Sûrî perçe dibe dibe wek bi erebî dibe menatiq nifûz rojhilatî Ferêt para Amerîka ye rojavayî Ferêt heta Cisr Şixûr para Tirkî ye û her wiha para Rûsa heye û a Îraniya heye û a Urduniya û Îsraîliya heye. Lê waqieke em bêjin Bera miletê Efrînê milyonek însan giş bi çola keve wila vegere. Ev pirs di vir de ye. Armaca me yê asasî milet vegere gundê xwe. Em di vî warî de kar dikin. Pêdiviyên jiyanê vî miletî lazim in. Hûn meselen meselen hûn ê kengî biçin Efrînê, pêwendiyê we bi Efrînê re hene tune ne. Quweteke eskerî li wê derê ye, pêwendiyê we bi wê hêza eskerî re meselen Artêşa Azad nav li xwe dikin. Çi ye ew encûmena li li Entabê hate avakirin, çi pêwendiyê we van re hene yanî di warê emelî de praktîk de hûn ê di dema pêş de ji bo Efrînê çi bikin? Hûn ê kengî biçin Efrînê? Bêguman sê çar ser sê çar xeta em kar dikin. Yek jê wek îtîlaf bi şev û ro em mutabee dikin û biryar ji îtîlafê derket ge Efrîn ji Efrîniya re be, ge ji xwediyê wê re be û kesî din îdare neke û anha kar tê kirin ge îtîlaf weke şurtê hundir bê avakirin. Kesê ge li Kongirê Entabê rûniştin ew jî kar dikin. Giş xelkê Efrînê ne û kesê zane ne û welatparêz in û dixwazin herêma xwe rizgar bikin. Komîta Hey'a Tefawid ew jî komîtek çêkiriye û rewşa Efrînê dişopîne deqe bi deqe. Şeş hêzê leşkerî Kurd hene bi leşkerê azad re di hundirê Efrînê de telîfonê xwe dan me û me û li wê deran û ro bi ro bar sivik dikin li ser miletê me. Me ji Îtîhad Ewropî re got, do em bi Ferensiya rûniştin wek ene kesê Ewropî û Amerîkî û Kenedî hatin îtîlafê rewşa Efrînê bi fire me ji wan re şirove kir, divê hûn alîkariyê biqedimînin, pêdiviyê jiyanê pêk bînin, firne bên şixulandin. Ev doz me li Tirka jî kir û me li Leşkerê Azad jî kir. Divê firne bên şixulandin, divê av bê pêk bê, divê kahrebe pêk bê, divê bember rabin ev qumbilana, xelk vegerin gundê xwe. Ev karana bi şev û ro em dikin. Em tu armaca me tune yî xeyrî gi miletê me vegere gundê xwe û jê dernekev û Efrîn bimîne ji Efrîniya re û Efrîn îdara xwe bike. Ema divê em wek nerîna PYD Li vê rewşê binerin, mana wê û û malê Kurda giş kirine bembe, divê Efrîn kes tê tune be ji bo di bimîne ragihandina xwe di û û û li gor siyaseta xwe bimeşîne a gi tu tiştekî Kurdayetiyê tê tune yî ew wê dixwazin. Lê naxwazin deh gund deh Kurd jî ji Efrînê re bixebitin. Serkirdeyê ENKS'ê di nava Îtîlafa Sûrê de Fuad Elîko ji Îstanbulê mîvanên bû. Gelekî.